Gelo çima ev hilbijartin giring in û Kurd pêşbîniya çi encama dikin û bernama wan çi ye? Giran Ozcan Nûnerê Partiya Gelên Demokrat HDP lêre li Washington bi me re ye. Kekî Giran gelkî spas ji bo mêvaniya te. Çima ev hilbijartin giring in? Her kes hîviya li ser dadinê. Ji ber niha em ew hilbijartinê berê yek ku me şaredarên ji zêdetirê 100 şaredar me qezenc kirin yê hilbijartinê dawî me dît ku ew Erdogan kêfxweş nebû û ji bo wî jî êrîşê ser şaredarê me kir berî û hemû şaredarên me Qayyûm şand û yani ew ê ku nûnerê hikûmetê dişîne eynî dişîne ne hilbijartiye dadinê yani û hemû vîna Kurd jî dest girt. Yani ji bo wî jî ji bo me ew hilbijartin girîng e ji ber em carekî din heza Kurda heza gelê me em cardin li sandiqê nîşan bidin û em ê peyamek bişînin hem ji bo dewleta Tirkiye û hem ji bo hemû cîhanê em ê peyamek bişînin. Belê. Helbet tu dibêjî hilbijartinê pêşîn serevketinê Kurdan gelkê mezin bûne in û vê carê pêşbîniya çi dikin? Wala em armanca me ew e ku em hemû şaredarên ku berî de me qezenc kir em wan cardin bigirin û em ê zêdetir bikin. Niha hinek îhtîmalekî îtîfaqê jî heye ji partiyên din li muhalefetê hem ji muhalefetê Tirkiye hem jî partiyên Kurd yên herêmê yani yên ku me niha îtîfaq çêkiriye em yani armanca me ew e ku em ê şaredarê xwe jî niha ji berî de jî zêde bikin. Helbet ne cara yekî ye ku HDP û partiyên din Kurda hevkariyê dikin yan hevbendiyekê dirust dikin lê vê carê jî diyar e hevbendiyê gelekî xurt e gelek partiyên din siyasî di nav yek îtîfaqê de hatine Dê wê bikevin hilbijartina. Bo nimûne yek ji namzetên navdar di bajarên dî li şûna HDP'ê hatine danan. Lê min dixwast bizanim bernama vê carê çawa ye? Li ser çi binaxe ye? Yani em cardin em şaredariyekê yani demokratîk em ê çê bikin, ava bikin. Herêmê Kurda ew dengê me ku Erdogan dixwaze qut bike, Niha ew wekî hûn dizanin Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ deh yanî yên ku bi rêyên demokratîk hatine hilbijartin niha li dadgehê Tirkiye de, niha li xapîsaneyê Tirkiye de li wir in û Erdogan ji me re dibêje ku ez Helwesta Kurda nas nakim. Ji bo wî jî ew hilbijartin ji bo me girîng e. Em ê car din helwestê Kurda em ê ta navendê Tirkiye de. Elbette behsê siyasetvanên Kurd kir ku di zîndana de ne binçav in. Wekî gotî yek ji peyamên xweş îro gihaye me ew xanim Leyla Guven hat azadkirin. Kekê Giran, meselên Sûriya sîbera xwe bi ser siyasetên Tirkiya de gişte girtiye. Yani tu bibînî her tiştê behsê Tirkiya bin heta siyasetên navxwe Tirkiya Sûriya dikeve navê. Yani ev mesela bikarînana siyasetên Tirkiya beramber Sûriya bi taybet daxwaza Erdogan ku bikeve erdê Tirkiya û herêmek herêmekê dirust bike li bakurê Sûriya. Ev di qazanca wî de ye yan na? Wê bikeve qazanca wî van hilbijartina? Em wî di me berî de jî wî digot niha hemû cîhanê wî nas dikin. Dewleta Tirk hemû siyasetê xwe yê herêmî ser dijbertiya Kurda ava dike. Niha me berî de jî vî gotibû û niha jî ew polîtîkayê dewleta Tirk li hemberê Kurdên Sûriye Cardin nîşan da ku hemû siyasetê Tirka, dewletê Tirka dijbertiya Kurda çêdibe. Niha hindik car Erdogan dibêje na em ne dijberê Kurdan e, em dijberê terorîst in. Bes me dît ku ne tenê dijberê pkk, bes dijberê referanduma Başûrê Kurdistanê jî, Erdogan dijberî wî jî bû. Ew jî me re nîşan dide ku hemû siyasetê dewleta Tirk, Hemû kodên wî yê berî hemû DNA dibêjin. DNA yê dewleta Tirk ser nijadperestê Tirka hatiye avakirin. Ji bo wî jî hemû siyaset ew hemû avakirina Kurda ji bo dewleta Tirk tehlîkeyekî mezin wek dihesibînin. Hûn vêna dibînin dijatiya Erdogan û dijatiya AK Partî ji mesela Sûriyê re û Kurdên Sûriye re. Wê bi alîkar be, wê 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 hestek netewayetî durist bike li cem Kurdan ku pitir li dora partiyên siyasî yên Kurdan kom bin û dengê xwe bidin wan. Yanê em em wî dibînin rast e. Ew ew berhemê siyasetê dewletê Tirka ye. Niha Kurd berî jî digotin em dixwazin em gelên din em dixwazin jiyan bikin. Bes eger ew dewletê Tirk ew siyasetê xwe yê dijbertiya Kurda berdewam bike Ez bawer im Kurd bên cem hev, Kurdên her çar parçeyê bên cem hev, wekî em dibînin îtîfaqa navbera Partiya Kurdan ew hemû tên cem hev, niha berî ew pir wisa nebû. Bes em dibînin ku dewleta siyasetê dewleta Tirk Kurda jî tîne cem hev, ew jî ez bawer im tiştekî baş e ji bo Başa ekekî giran bi kurtî û li pirsera dawî ew e tirs na tirs nîne ku careke dî hikûmeta Tirkiyê, hikûmeta AK Partî karekî dîsa wekî carên pêştir Li Tirkiya bike ku Kurdan nehêle denga dengê xwe bidin û azadî hebe bi kurtî. Ew hebe jî siyasetê Kurda di nav Bakurê Kurdistan, di nav Tirkiye de tu car bi tirs nehatiye meşandin. Ji bo wî jî em ê ji bo tenê saetekî jî em ê ew şaredariya bigirin, ew ji bo me serkeftinek e. Spas giran, dest xweş giran Ozcan Nûnerê Partiya Gelên Demokrat HDP lêre li Washington mêvanê Kurd Connection bû.